جوجل بخوینه جوجل خدمتک لێگەرینێ د ئینتەرنێت دەیە. جوجل هات وەرگەڕاندن بە کوردی سۆرانی لێ شرکەتە جوجل حتا ئیرۆ ڤەرسیۆنێکە بە کورمانجی قبول ناکە. پاگەرانک بە کوردی ڕێزا ماڵپەرە جوجل هەموو ماڵپەرên cihan digere û girêdanên sîteyên dinêre. Piştî biha dide lê ji bo malperên bêhtir girêdayî. Google wisa hemû tor digere û kontrolên malper çê dike. Ji bo pagerank rêza malper hecmarek ji 10 dide wek çare de de. Yê servîseka Googleê encamên lêgerinên li gorê têkiliya xwe tên. Hemû malperên cihan li Googleê de bi encamên lêgerînê bi têkiliya xwe rêz dibin. Ev çaxê kîjan malper bilind e, ev herdem li yekêm tê. Bi vî teknolojiya Google dema lêgerîn jî hat guhartin, ev teknolojiya analîtîk her dem bi malperên girêdayî dinêre û dixebite. Ew qas gelekî spas ji bo ku ez guhdarî kirim xatirê we.